هنرمند ناودار محمد شیخو di sala 1948 de li Kurdistana Sûrî gundê Qamişlo ê bi navê Xecokê hatiye dunyayê. Esas navê wî Mihemed Salih Şêxmû ye. Zarokatiya xwe li gund derbas kir, xwendina destpêkê jî li wir qedand. Di sala 1965 de ji bo dibistana navîn çû Qamişlo. Piştî 2 sala xwendina xwe nîvî hişt û vegerî gund. Di nav Kurdan de adedek heye. Mêr xwe bi navê zarokê xwe bi nav dikin. Bavê Bêrîvan, bavê Cemşîd, bavê Nazê. Sê zarokên Mihemed Şêxo hebûn. Felek, İbrahim, Rusk. Bavê Felek, ev nav jî bi qasî navê wî tê zanîn. Li dunyayê hunermendek ku ev qas peyva Felek di stranên wî de derbas dibe, an jî ew qas gazinên xwe ji Felekê dike heye gelo. Mihemed Şêxo Gazina Kurdan ji Felekê, gazina Kurdan ji dîrokê, gazina Kurdan ji qederê. Bavê Felek hê di zarokatiya xwe de bi muzîkê re eleqedar dibû. Wek her Kurdî li radyoya Êrîvanê dihsand. Têkiliya wî bi muzîkê re bi stranên radyoya Êrîvanê dest pê kir. Di aynî salê de çû eskeriyê, lê ji ber çavê wî qes bûn ji eskeriyê hat efûkirin û vegere Qamişlo. Di sala 1968 de sazek ji xwe re peyda kir û dest bi lêxistina stranên gelerî kir. Piştî salekê sala 1969 çû Bêrûdê. Li navenda xwendina Yekîtiya Mûzîkê xwend. Di sala 1972 de bû endamê hevgirtina hunermendên Lubnanî. Aynî salê ve digerê welêt. Di Rêmilanê bicih dibe û dibe serokê komîka wê ya mûzîkê. Mihemed Şêxo di sala 1972 de çû başûrê Kurdistan, stranên wî di radyoya Bexdayê beşê Kurdî de weşiyan. Li vegerê serê wî polîsên Sûrî re kete belayê. Çend caran hate girtin, işkence dît. Çend caran jî çû başûr û hat. Di hefteyê pêncan de berê xwe da Kurdistana Îranê. Li wir bicih bû, zewî jî zarokên wî çêbûn. Di demeke Kurd de li wir jî serê wî bi Sawaqê re ket belayê û piştî 7 salan sala 1982 vegere Sûrî. Salekê li Şamê me û berê xwe da Qamişlo. Mihemed Şêxo berî wefat bike bi demekê li Qamişlo hate girtin. Sebeba girtina wî çapkirina qeseteke Kurdî bû. Piştî vê bûyerê bi demekê hunermendê hêja çû ser dilovaniya xwe. Roja nehê adara 1989 bavê Felek çavê xwe girtin. Vê rojê çiya û zozanên welêt xwereşkê dabûn. Vê rojê xelkê Qamişlo tev li goristanê bûn û bi hezaran xort diqîrin. Bavê Felek namire. Şairê Kurd Mervanê Keleş di şîîreke xwe de ku yê tafê Mihemed Şêxo kiriye wiha dibêje. Qamişlo bêbexteke, bergor dike evîndarên xwe, bê bêdengê bavê Felek. Yê xwe winda kir di nav qermiçokên te de. Çawa esmanê te çawa nebarand li wî, xwelî û zîv û te nedaye bilî narînek û ax û çend hewarên pîrûkar.